Cuda ji vê mijarê em ê vegerê nava Herêma Kurdistanê, bîra we têtin beriya çend salekan dastana Sihêla dastaneka tijî serkeftin bû ji bo Kurd û Kurdistan û Pêşmergeyê ku li 26 Oktobera sala 2017an evê dastanê şikestineka mezin bi ser dijmin û dagîrkeran anî di pênava vemana gelekê ku bi xweneçemînî û parastina qewareya Herêma Kurdistanê li dastana Sihêla her wek dastana Pirdê dijminî xwe negirt û şikest û çemiya û xwe li beramber azadî û neberdiya pêşmergeyî negirt. Di vê dastanê de ziyaneka mezin ber dijminî ket û deyan otombêlên serbazî hatin şewitandin û çendîn destkeftên gewre ji bo yên mezin ji bo pêşmergeyî di dastana Sihêla de hatin tomarkirin. بە ڕابەرایەتی سەرۆک بارزانی گەلی کورد مێژووی خۆنەچەماندنی خستە نێو خەباتی فیداکاری خۆیەوە. داستانی سحێلا بە فەرماندەیی فەرماندەی دوژمن بەزێن مەنسوور بارزانی بوو. ئەو لەوێ بە هەموو پێشمەرگەکانی گوت. خوێنی من لە هی ئێوە عەزیزتر نییە. گەر دوژمن لێرە دەرباز ببێت، مان و نەمانی ئێمەیە. خوینا من لە خوینا ئەنگوش عەزیزتر نیە. ئەگەر ئەز حەز کەم بۆ ئەنگو ببێژەن ئەگەر دوژمن لێرە دەرباز بی مان و نەمانا مەیە. لە ڕۆژی 26 ی دەی ساڵی 2017 هێزەکانی عێراق و حەشدی شەعبی بە هاوکاری هێزی دەرەکی هێرشیان کردە سەر هەرێمی کوردستان. مەبەستیان نەهێشتنی کیانی هەرێمی کوردستان بوو. ئەوە بوو داستانی خۆنەچەماندن لە 26 ی ئۆکتۆبەری ساڵی 2017 لە گەرماوگەرمی شەڕی بەرگری و مان و نەمانی پێشمەرگە لە دژی میلیشیاکان تۆمارکرا. سحێلا لە ڕووی جوگرافییەوە شوێنێکی ستراتیژیی ئابووری، سیاسی و سەربازییە، بۆیە نەیاران چاویان لەو ناوچەیەیە. لەو ڕۆژەدا هێزی پەلاماردەر هێزێکی یەکجار زەبەلاح و پڕچەک بوو. لە چوار فیرقەی سوپا، میلیشیاکانی حەشد، پۆلیسی فیدراڵی، یەکە تایبەتەکانی میلیشیای حیزبوڵڵای لوبنان، سەدان ڕاوێژکار و شارەزای شەڕ و تۆپخانەی سوپای پاسداران پێکهاتبوون. بەو چەکانەی لە سحێلا کۆیان کردبوونەوە، ویستیان لە سحێلا تێپەڕن و دەست بەسەر هەموو ناوچەکەدا بگرن، بەڵام هەموو پیلانەکانیان شکستی هێنا. داستانی پردێ و سحێلا بوونەتە هۆی ئەوەی جارێکی تر دوژمنان نەتوانن بەرامبەر بە نەبەردی پێشمەرگە بوەستن. ئەگەر سحێلا و پردێ نەبوایە ئێستا حەشد و هێزەکانی عێراق بە دڵی خۆیان لە شارەکانماندا هاتوچۆیان دەکرد، بەڵام هەموو هەوڵەکانیان پوچەڵ کرانەوە و خەونەکانیان لەلایەن پێشمەرگەوە لەگۆڕ نرا. داستانی پردێ و سحێلا و لەنێوبردنی ئەبرامز و وشەی خۆنەچەماندن، بوونەتە ڕووداوی گەورە لە مێژووی پرشنگداری کورددا، کە هێزی پێشمەرگە توانی لە داستانی سحێلا پیلانی هەموو دوژمنان لەناوببات. هاوکات زیانەکانی دوژمنیش کوژرانی زیاتر لە 300 چەکدار و دەستبەسەرداگرتنی 20 هەمەر و تانک و سووتانی 150 ئۆتۆمبێلی سەربازی بوون لەو شەڕەدا. Behsa girîngiya dastana Sihêla bikin, behsa wan hokaran, wan sedaman bikin li pişt rodana dastana Sihêla li sala 2017 an. Gotûbêjeke digel berêz Lîwa Haşim Sîteyî, fermandeyê Firqeya Sê ya Pêşmergeyî ji stûdyên me li Duhokê dikin. Berêz cenabê Lîwa tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bêjîn boçî dastana Sihêla ya giring bû? Belê zor memnûn spas kak Ebas. Dastana Sihêla piştî 16 Oktoberê ew xiyanet kariya li Kerkûkê hatiye kirin û dîsa ew qehremaniya li Pirdê hatiye kirin bîstê vê heyvê û dîsa li Evrûke ew roje ewa li dastana Sihêla serdestên pêşmergehên qehreman hatiye tomarkirin. Lê dastana Sihêla war çerxaneka mêjûyî bû li bizava rizgarîxwaza miletê Kurd a çimke ew raporta hingû tefasîlê hemû tiştekî ka çend hêz bû çend quwet bû li berev Sihêla hatin. Lê ev ev quwete ev hêze ne tenê hêzên navxweyî bûn. Hêzên hêzên navxweyên herêmê dest gel dabû, hêzên navxweyên Iraqê, hêzên eqlîmî, heta hinde hêzên zilhêzêl dewlî jî li pişt vê miamirê bûn ku bişên hêza pêşmerge, quweta pêşmerge. Herêma ev qewarê nûke li Kurdistanê hey hikûmet û perlemanên me ji nav biben. Bi supasîfe ser emr û rasparde û û cenabê Serok Mesûd Barzanî, Fermande Mensûr Barzanî raspand bo mîhwerê Sihêla bi zûtirîn wext kombûnek hate kirin, gel hemû quwet û hêzên mîhwerê Rojavayê Dîcle nexşeyekê bi zorê bi rêk û pêk, nexşeyekê pir wekû dibêjin serdemiyane hate hate danan bo mîhwerê Sihêla Fermande Mensûr Barzanî ser emr û ser emr û û fermana cenabê Serok Mesûd Barzanî ew quwet hemi raspardin, yan mirin yan serkeftin û li raportê de jî fermande Mensûr Barzanî dibêjit xwîna min li xwîna hewe hemiya ezîztir nîne û biryar da heke take kes ez tunê mame em biraz û debabêt hikûmeta Iraqê yan milîşya tê hemi cûr dê li ser cenazê min çin êdî em vê rê neberdin. Baş e, berêz Ev hemi Cenabê ev hemi Lîwa. bû hêzeka pîlayî. Weke te amaje pê kir ku Belê. Fermande Mensûr ku serpereştiya vê dastanê dikir, dastana Sihêla û kurê serokê welatî ye, kurê cenabê Serok Barzanî ye. Dema singê xwe dikete qelxan, Di nava hêzên pêşmerge de dibêjîtin xwîna min ji xwîna hewa ezîztir nîye, dijmin lêre derbas bîtin man û nemana me ye. Yanî ev cûre axiftin û ev cûre teamilkirina fermandeyekê ku kurê serokê welatekê ye, kurê Serok Barzanî ye li nava pêşmergeyê çi watayekê didetin, çi hêzekê didete hêza pêşmerge ji bo vê çendê ku berdewam bin ji bergirîkirina vê qewareyê ku bi hizarehan hizarehan kesan xwîna xwe kiriye qurbanî. Belê, belê gotina gotina cenabê fermande Mensûr Barzanî bo hemû pêşmerga, bo hêzeka polayî, bo hêzeka manewî, bo hêzeka netirs, bo hêzeka xweneçemandin. Çimkî cenabê serok Cenabê Serokî jî zor cara dibêjtin çi ferqa mabeyna Mensûr û hemû pêşmerga nîne, hemû pêşmerge bo min wekî Mensûr in. Ev gotina Cenabê Serokî û cenab Cenabê Fermande Mesûr Barzanî bo hêzeka pîlayî, bo hêzeka xoristî ku bişên evê bergiriyê biken hizir li hindê de nekine ve ku dê dijmin dijmin derbas bibî çimke pîlana dijminê geleka berfire bû Kak Ebas. Pîlana dijmine Agedar agedar bûn quwetê xwe Iraqê li wê re birbûne Tirka îna bûne Solopiya. Wasa hizir dikire ve ku dê ev hêze wêrê derbas bîtin. Ev pisyareka giring e. Te got ku hêza dijminî geleka mezin bû. Ji çend mîhwer û çend aliyan ve êrişî ser hêza pêşmergeyê dikir. Çekekî pêşkeftî di destî da bû. Îtir komeka milîşyatan ji dervey sinorê Iraqê derbazî sinorê Iraqê kiribûn û hazir kiribûn ji bo vê çendê êrişî ser hêzên pêşmerge bikin û êrişên xwe berdewamî pê dan. Yanî pirsyar ev ye cenabê Lîway. Yanî ev çi hêzek bû, çi moralek bû ji bo pêşmergeyê dirust bû, pêşmerge xwe neçemênîtin û singê xwe bikete qelxan û man û nemanê li Sihêla nîşa cîhanê bidetin û û xwe biçeqînîtin û berdewam bîtin û ji bergîrîkirinê. Yanî ev çi hêz û moralek bû pêşmergeyî wextî wergirtibû? Morala pêş morala pêşmergeyê Kak Ebas li rêbaza Barzanî hatiye wergirtin. Morala pêşmergeyê hêza xwe ji cenabê Serokî wergirîtin. Morala pêşmergeyê gotina fermande Mensûr Barzanî wergirîtin. Pêşmerge û fermande û kadir û efserê hindiyê li mihwerê Sihêla biryar da wekî şîarê cara yê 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 pêşmergatiya Eylûlê Gulanê heta nuke got Kurdistan yan neman. Em em namînî bila Kurdistana parastî bît. Ev heme pêk ve bûne moralek û bûne bûne hêzeka geleka bi quwet ku pêşmerge bişêt. Li wûçekê sade, li wûçekê ew çar sal bû şerê DAIŞ'ê çendîn şehîd û çendîn birîndar û çendîn aliyatê timeyê eskerî wekû dibêjin nav çûn û xirab bibûn û çar sal ne tiştekê kêm e bû hêzeka wekî hêza pêşmergey Di şerekê giran de bi tê wekî DAIŞ'ê dîsa ev şere jî hate sepandin ser ser hêza pêşmerge. Eve hemi bû. Eve hemi bû roleka û hêzeka mezin ku pêşmerge bişêt vê dastanê tomar biket wekî hemi dastanê dîtin. Cenabê Lîwa, weke te got ku hêz ne beramber bû. Ew hêza li beramber hêza pêşmergeyê ji aliyê jimareyî ve gelek zortir bû, ji aliyê çekî ve çekekî pêşketir pêşkeftîtir di destê wan de bû. Eger bo min behs key, yanî serpêhatên wê rojê bo min behs bike yên dastana Sihêla, we çawa plan dana, we çawa morala pêşmergeyê bihêz kir, we çend demjimêran êriş kir, we çend xwe girt li hember çekê pêşkeftî yê dijminî? Belê min got piştî cenabê fermande Mensûr Barzanî kombûneke zî wek dibêjin hatiye kirin, hêzên wê mîhwere hemû hatine tewzîkirin li Mehmûdiyê heta nêzîka bêjîn nêzîka sedê nêzîka şatê şatê Seda Mîsel her quwetey cêwê hate destnîşankirin û cenabê fermande helwê govê biryar da hemû îmkaniyatê Aliyatê şefel û hefare û yê çêkirina satira û topya û çekê berdest û piştîwanî û çêkirina satira û teqemenî ewê li heyî li wi mîhberê zêdetir ji bilî mewzû'ê menewî, mewzû'ê mewzû'ê çekî û îmkaniyat û aliyata jî hemê xistine ber destê wan quweta ewê li wêrê. Dîsa eve jî bû hêzeka dîtir ku Ku çimke şerê deştê ne wek yê çiya ye. Çiyan wi wextekê gelekê kêm çendîn satir û çendîn tap û çendîn tişt bihêne kirin û ya ji xireka muhîmtir îrada pêşmerge. Îrada pêşmergey hêza xwe ji cenabê serokî wergirî çimku îrade ji hemi new'ekê çekî, hemi new'ekê cêşê, hemi new'ekê quwetê meztir e. Însan îrade hebî di bawerî bi ax û welat û xwîna şehîdê xwe û serokê xwe hebî. Baş e, eger kurtî berêz Lîwa. Yanî cenabê te weke pêşmergeyek, weke fermandeyekê hêzên pêşmergey. Axiftina te çi ye ji bo vê yekê ku ev dastane nehê jibîrkirin, taybet ji bo nifşê dahatî? Çawa kar li ser vê yekê bikin ku ev cûrên dastana girîngiyeke baş pê bête danan, pê bête dan, taybet di warê perwerdeyî de bo nifşê dahatî, bo vê çendê ku bizanin Çi bergiriyek li vê wî welatê hatiye kirin, çi bergiriyek ji wê qewarê hatiye kirin ku li jêr metirsiya dijminan de bûye. Belê ev dastane min bîdayetî ji dû got Kay Ebas ev dastane dastaneka mêjûyî ye ev e temamkera dastana bi qinaeta min wekû pêşmergek Ev dastana li Sihêla û Pirdê hatiye kirin, eve jî êk ji wan dastana ye. Ewel şerê Şoreşa Barzan li milê Sêrîcê hatiye kirin. Cenabê Mela Mistefa Barzanî bi xwe gel dabû. Eve êk ji wan dastana Şoreşa Eylûlê ku li gewiya Emer Axa û Çiyayê Hindirînê hatiye kirin ku dijmin neçar kire mufawazata digel şoreşê biket. Eve êk ji wan dostana ye, Enfala 88ê, ew dostana serpiştiya rastewxwe cenabê Serok Mesûd Barzanî da ya Xakurkî, eve jî êk ji wan dostana ye, ewa serhildana not û êkê cenabê Serokî dîsa jî her cihekê cenabê Serokî Lê bîtin dostana hatiye tomar kirin. Ew dostana kûrê serhildana not û êkê hatiye hatiye tomar kirin ku rijêma hingî rijêma Be'sî rijêma Saddam neçar bû mufawazata gel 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 Kurda biket û gel cenabê serokî. Dostana Sihêla jî êkî dostana Sihêla û Pirdê jî qinaeta min êkî ji wa danistana tibê li mêjûya mêjûya Kurda mêjûya rizgarî xwaza miletê Kurd Mêjû heme kurdperwera bihête tomarkirin. Her bijît birêz Lîwa Haşim Sîteyî, Fermandeyê Firqeya Asya Hêzên Pêşmergey li stûdyoyê me li Duhokê digel me dabû. Gelekî spas cenabê Lîwayî.